Temaşevanê me ji bo em rewşa dawî nas bikin bi taybet di derbarê ermancên van êrîşan ku dewleta Tirk ev di heyama du rojan de ye bi dehan êrîş li dijî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê pêk aniye bi taybet navendên xizmetê binesaziya bajêr digire hedef ka ermanca wa çi ye? Helwesta hêzên leşkerî wê li hemberî van êrîşan çi be? Hevpeymana navdewletî çima heta niha bêdeng e? Wê ev êrîşana çi bandorê li ser xebatên li dijî DAIŞ'ê bike? Derbarê vê yekê de wê birêz Siyamend Elî berpirsê Navenda Ragihandina YPK beşdarî bultena me be. Birêz Siyamend êvara te baş be. Ji xwe ev du roj in bê navber û bi êrîşên dijwar dewleta Tirkiya dagirker li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê êrîşan pêk tîne. Di wan êrîşên xwe de bi taybet binesaziya herêmê navendên xizmeta milet dike dike hedef. Ermancên wan çi ye? Çima bi taybet van saziyan dike hedef? Kerem bike. Dema te hemû temaşevana xweş be. Helbet li gorî şopandina û gorî şopînê jî dewleta Tirk a dagirker di destpêka şoreşê heta weke îro jî hemû rêbaz, hemû edewat, hemû wesîleyên xwe ji Cebhet Nusra, ji Qaîde, ji Cebhet va cebhên terorîst, ji DAIŞ'ê, ji sîxur û bîtên xwe hemû rêbaz û carna ew bi xwe jî got dikevê bi çek û sîlehê xwe, bi tank û topê û teyareyên xwe dema got dikevê erda Bakur Rojhilatê Sûrî û Sûriyê giştî de hemû rêbaz em karin bêjin li hemberî vê şoreş hema da şixulandin. Da ku vê şoreşê pûç bike gelê herêmê derbixe ji herêma xwe weke ku çawa li cihê dagirkerî êdî ser wek Serêkanî û Efrînê pêk anî. Dema ku ev nake hemî vala derketin, dema ku ev tekoşîna hêzê me leşkerî, gelê me Bakur û Rojhilatê Sûrî bi hemû pêkhateyê xwe li hemberî va dagirkeriya, li hemberî va kiryarên qirêj ên ku li ser me têne meşandin hemû pûç kirin, helbet dewleta Tirk li vê dê acizbûna xwe nerazî da û bi hêncetin ku kes bawer nake, bi hêncetin ku ne nakevin serê mirova de îro careke din êrişî wê Bakur Rojhilatê Sûrî dike. Çima êrişî binesaziyê dike, çima êrişî pêdiviyên jiyana însanan dike, helbet ev jî yek ji armancên dewleta Tirk e ku gelê me dev ji xelka xwe bixere, gelê me dema ku pêdiviyên jiyanê an zor û zehmetî bikişêne da ku ku pêdiviya peyde bike, helbet wê dixwaze koçberiyê bixe hişmendiya gelê Bakur Rojhilatê Sûrî de. Ev xwesteka herî mezin a ji dewleta Tirk. Dema ku bi rêbazê leşkerî binket, dema ku bi rêbazê ku xwest pêkhateyên gelê herêmê şerê hevdu ketin di wir de jî binket. Dema xwest ku gelê cîhanê tevahî kom bike û ji dinyayê re îqna bike ku ev hêz an jî ev herêm cihê xeteriyekê di wir de jî binket. A rêbaza herî dawî îro ku bi kar tînê ew e ku dixwaze herêmê ji pêkhateyê xwe ji gelê xwe vala derbixe. Ji ber wê yekê em dibînin cihê avê ye, cihê kerebê ye, xestexane ne, her wiha cihê petrolê ye, cihê enerjiyê ye û rêbazên vî şeklî hemiya dixe armanca xwe, armanca teyareyên xwe. Da ku namekî ji gelê me re, ji me re bişkêne ku ev der ne cihê jiyanê. Helbet em jî wek hêzên leşkerî destevara vê derê nînin. Yanî em bêjin hêzên me di çarçoveya parastina rewa de. Yanî ji xwe ez dihatim ser wê pirsê birêz Siyamend. Hûn wek hêzên leşkerî li hemberî van êrîşan wê helwesta we çi be? Helbet ji cihê manîdar re, ji cihên pêwîst re hemû nameyên me, hemû nîqaşên me tên kirin. Feqet me xwest ku ev şer bi rêbazekî û bi rengekî yanî xesarekî kêm ku ev bê sekinandin. Ji ber ku gurkirina vî şerî helbet wê zirarekî pir mezin be ji bo tevahiya Sûrî û tevahiya herêmê. Em dizanin ku îro Bakur û Rojhilatê Sûriyê wek kilîtekî emanê ye ji bo Rojhilata Navîn. Dema ku li vê dê teqînek çê bibe, ew DAIŞ e, Cebhat el-Nusra ye, Qaîde ye û mîlîşiyat e û hesabatên navnetewî di vir de hemî bingê hevdu dikevin. Ji ber vê yekê heta ku îro YPG, YPJ, QSD hewldanê çareseriya vê pirsgirêkê dike da ku ev şer bi kor nebe, feqet nayê wateya ku rêyên YPG, YPJ'ê nînin ku bersivdayîna va êrîşên dewleta Tirk bidin di cihê û zemanê menasib de jî hêzên me bersiv wê bidin û didin jî ji xwe îro we wek niha di rapora xwe de jî anî ser ziman namekî ku me ji dewleta Tirk re zerar meşiyand yanî qaîdeyên me ke hemû kêleka me ne îro şervan û hevalên me çalakiyên bandor li dijî wa bargehên dewleta Tirk ên dagirkerî ê ku ser xaka me ne û qederekî ji mal û kuştiya wan neke tenê ê ku zayîn ha ê ku me tekez kirin pênc kes in her wiha bi deha jî birîndar birîndarê wan neke çêbûne. Hêzên parastina Bakur û Rojhilatê Sûrî ew erka parastina vê welatî avêtine ser milê xwe û wê heta bi dawî jî wê vê erkê pêk bînin. Baweriya gel pêwîst e, hevgirtina pêkhateyên herêmê pêwîst e. Rast e belkî kêliyên zor û zehmet niha gelê me jiyan dike di bin va terore di bin va hovîtiya dewleta Tirk de ku her tişt daye ber xwe. Jixwe ew vê dike. Ew dixwaze ku em bêjin şeqekî di navbera hêzê me yê leşkerî û gel de çêbike, tirsekê ava bike, koçberiyekê ava bike. Tiştê ku em nameya xwe, helwesta xwe bigihênin vî dijminî ku em li ser erda xwe bin, li ser xaka xwe bin, em amade bin ji bo sînaryoyên heta meztir jî ye. Hêzên me yê leşkerî di wê amadekariyê de ne ku heta bikeve şerekî demdirêj de jî. Bila gelê me di vî mijarî de jî rehet be. Feqet gerek em taxê xwe, malê xwe, şehîdên xwe, birîndarên xwe bernedin da ku em hemû jî wek sedekî li hemberî li hemberî vê dagirkeriyê bisekinin. Baş e. Birêz Siyamend ev êrîşên li dijî herêmê di operasyon û xebatên wan yên li dijî DAIŞ'ê de wê çi astengiya çêbikin? Me serî de anî ziman eger êrîşekî ku li ser herêmê bê kirin ew ê zirara wê neke navnetewî bê ne tenê zirara wê ser hêzê me û herêmê tenê bê. Yek ji wan xela jî şerê me li hemberî DAIŞ'ê ye. Ew çalakiyên ên veşartî ne, heps û zindanên ê ku bi dehan e ser erda Bakurê Rojhilatê Sûriyê destê hêzên ewlekariyê de û herwiha hêzên Qesedê de bi hezara çeteyên ku îro belavan li ser erda Sûrî, çeteyên DAIŞ'ê ku li bendî valatiyekî biçûk in da ku careke dî xwe komî ser hev bikin, careke dî êrîşê xwe ser herêmê bikin û dema em behsa DAIŞ dikin wê demê em ne behsa dijminekî gelê gelê Kurd dikin an gelê Ereb dikin an jî hêzên leşkerî YPG, YPŞ tenê dikin. Ew dijminekî navnetewî ye Dixwaze careke dî xwe kom bike. Ji ber vê yekê em ji hemû yanî hêzên garantor taybet re, hêzên navnetewî, civaka navnetewî re jî em vê zelal dibêjin yanî zirarekî ku li werê ser herêmê bila bizanbin wê zirarekî giştî be û bi taybet ê ku herî sûdî ji vê bigirê şerê şerê me yê li hemberî DAIŞ'ê ye û ê ku sûd digirê jî DAIŞ'e ne ti kesî ji dervî wê. Yanî birêz Siyamed çima hêzên hevpeymaniya navdewletî bêdeng in? Bi taybet di demekê de ku doh balafireke keşfe ya dewleta Tirk nêzî bergeheke wan bûn anîne xwarê lê çima helwesteke giştî li hemberî van êrîşan nîşan nade? Rast e, yanî em jî vê ji gelê xwe re hinek zelal bêjin, yanî çiqas helwestên wana kî hinek daxuyaniyên wana kî ên nivîskî an jî ser devê rayedarê wana kî derketin feqet ev nakê ne têrker e ji bo ku vî şerî bisekinînê. Pêwîst e yanî helwestekî cidî ser erdê heye vê pêwîst e gavnê pratîkî bêne avêtin da ku ev şer bê sekinandin û em hemû jî dizanin ku dewleta Tirk a dagirker beşekî ji NATO'yê ye û piraniya hêzên ku di hundirê koalîsyona navnetewî de ê ku îro li kêleka quwetê me Serê DAIŞ'ê dikin piraniya we jî di hundir wê NATO de ye û herwiha li kêleka dî jî hêzên Rûsî ye. Helbet em vê zelal bêjin em nikarin navekî dî lê bikin. Îro dema ku dibînin ev hêzên garantor dihêlin ku teyarên dewleta Tirk derbasî herêma me bibin û komkujiya ser gelê me bikin ji dervî yanî navekî cudatir em nikarin jê re peyde bikin ji dervî dirûtiya wan nake yanî ev dirûtiyekî li hemberî hevalbendiya li dijî DAIŞ'ê hevalbendiya bi salan ku bi hev re şer kiriye. Ji ber wê yekê yanî wê helwestê me jî li hember wan nake wê zelal bin. Em vê jî bêjin yanî. Feqet dîsa jî ez vegerim vê nake em pişta xwe û pala xwe nadin hêzin ku îro dibine şirîkê vê êrîşê, dibine şirîkê rijandina xwîna gelê me. Em pala xwe dine hevgirtina xwe, em pala xwe dine hêza xwe yê cewherî ew jî YPG, YPJ ye. Gelê Bakur û Rojhilatê Sûriye, Kurd û Ereb û Suryanê xwe ne ku em hevdû re vê êrîşê vala derxin. Baş. Gelek spas ji bo te Rêzdar Siyamen Elî berpirsê Navenda Ragihandina YPK derbarî êrîşên dijwar li ser herêmê beşdarî bultena me bû. Spas ji bo te.